Belê temaşevanê têja û guhdarvanên berkeftî car di ba hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım noqta com me bajarê xwe de ne nas kirin. Guhdarvanên hêja ji ber ku hin jî dizanin me bajarê xwe yê rengîn Culemêrga xwe ya qedr û qîmet ev alî alî da naskirin û me alî alî da naskirin me dengbêjî bît, wata jiyanê bît, zozanêt me bît, gundêt me bît me hemiya tazekê nû da naskirin. Îro jî ji texmînê dikem ser rûpela me gelek bernameyê ji navenda bajarê Wanê hewe temaşe kirin û hin texmînê dikem îro jî em li bajarê Wanê ne gelek malbatekê qedr û qîmet gelek mirovet qedr û qîmet li vê gavê li cem min e. Bi ser navê xwe ez gelek spasdar im ji ber ku bom bone mêvan bo rûpela me. Ez gelek spasdar im ji îro em li mala we danin, em kirine mêvan û ev mêvandariye û ev seyrangeha xweş li gel me boran. Em li nav malbatekê we dane ji ber ku hin dixwe zanin mazinê me Mamê Reşîd bî heta zarokê tu yê biçûk jî hemû gelek gelek enstrumana dizanin lêxin ji ber ku sineteke gelek mazin dikin. Ji ber ku ez hez dikim nasbûna we bikim gelek me bi qedr û qîmet in. Ez ê pirsyara bikim gelo ev çi ne? Ji ber ku min çu ji malbatekê xwe berfireh nedîtibû ez xulam. Ji ber ku tembûr bît, bilûr bît, zirna bît, davul bît, hewa gelek tiştên xwe zanîn ez hewa hemiya pîroz dikim yek bi yek û ev erdekê dengê hewe jî. Sereta tu bît, birayê min Hozan Heval bît, Hozan Emîn bît gelek dengê xweş in. Ez hêdî hêdî nasbûna we bikim mamoste rast e. Hemû gava ez û tu pêşiya qemerê ne belê mazinî me li vêrê Mamê Reşîd. Ez ê pirsyara bikim ez xulam sereta tu çawa yî? Serserê min, serçavê min. Spas serçava serserê min. Rewşa te çawa ye ji ber ku li borî. Gelek sax bî. Ez xulamê te me serçava. Gelê xêr û silamet serçavê me hat. Ez xulamê te me xulam. Ez jî dibêjimê tanatima bajarê Colemêrgê. Belê belê ez xulam. Hevalê Çiya. Serçava ez xulamê te. Îro mêvanê min e. Wey zor spas. Ez xêrhatina te dikem. Gelek jî bi hatina te keyfxweş bûme û her zemanî jî em dixwazin tanatima bajarê Colemêrgê evê xebatê dewam ket bo me biket. Yanî em gelê pê keyfxweş dibin bo vê xebata te, bo vê hatina te û ez gelek spasiya te û dezgehê te û çanda te, xebata te dikem. Ez xulamê te me zor Serçavê me hatî, hevalê çi ye serserê me. Ji ber ku tu jî dizanî ez hez dikim pirsyara malbata te bikim, ji ber wê çendê ez xêrhatina hevalê xwe jî bikim. Zor spas. Ji me re jî gotî ji ber ku vê malbatê nasbûna yekem li gel birayê xwe Hozan Heval Boran. Ez bo mêvandariya û tine ne evro duhî jî bi me gelek xeber da ser telefonê jî. Mamoste bi rastî ez bi ser navê xwe gelek kêfxweş bûm nasbûna te û vê malbatê. Tu çawa yî rewşa te ji ku diborî? Ez xulamê te me rehmet te îbadetê te. Ser çava ser serê me. Eyvallah. Hevalê têja guhdarvanên berkevtî ji ber ku hîç nasbûna me ez ê berdewam bikim ez ê bala xwe kêşim erdekê dîn. Texmînî nav heyvekê de me hewa klîbekê nû ber temaşe kir û hewa pêşbazî kirin. Min ji ber te û hay min ber de bawer dike. Ser navê va hay min ji ber te û hay min ber de gelek klîbekê xweş û berkeftî pêşbazî kirin. Ew ji ser rûpala me ye. Ji ber ku gelek amadekariyek û xebatekê xweş li vê klîbê de hebû. Birayê min Yunus vîdeo fotoğrafçidir. Ew ji vê bernameyê mêvanê min e. Mamo tu ser serî me qes xulam. Wey ser çavê te neyêşim. Wekî wê klîbê hûn dibînin cara yekemîn mirovekî lê dabû. Wey Hozan Heval ka tu? Ew mirov gelek qedr û qîmet bo min e. Ji ber ku suhbeta wî bît, şexsiyeta wî bît ez xulam. Gelek qedr û qîmet Hozan Emîn ew jî li cem me ye. Mama tu ser serê min hatî ez xulam. Ser çavê te ne jî gelek saz û Wey zor spas. Ser çava ser serê min. Ez xulam ji ber ku tu jî dixwaz zanîn ez gelek meraqê sanata heva me jî. Cara yekemîn hîç min malbata heva nemiyasî. Ez diyar dikim ji ber ku hûn bo me stranekê bibêjin, ser de tu bî, zarokê te bin, bo me stranekê bibêjin, piştî hingî em malbata hev binasin, em ê hîç kêfxweştir bin. Tê dît mamoste? Ser de heskê tu stranekê bibêje. Tu kîşkî dixwazî bila bo te bêjim. Xwedê bawer bike dengê hewe sin'eta hewe hindî xweş e, hûn kîşkê bêjin dê dilê me bî. Belê hema tu kîşkî dixwazî. Ji ber ku hunermend deha pêşva guhdarvanê me gelek gelek hozan heval dinasin. Baş e. Ez careyekê min hez dikim ew bo me stranekê bibêjî ku em berdewam bikin. Baş e ser çav. Mamoste tu li vê carê bo me kî stranê bêjî? Belê ez serî de bêjim xêratina birayê xwe Çiya xêratê ser çavan ser seran û Hakkari tanıtım. Bûne mêvanê me hatine mala me gelek û gelek xêr hatin ser çavê min ser serê min. Ez silav û rêzê xwe ji hemû hevalan re dişînim. Hûn ser çavê min hatin ser serê min hatin. Ku tu bûyî mêvanê me, gelek xêra tê ser çavê min, ser serê min. Serkeftin birayê min ê ezîz. İnşallah bo me hemî, bo me hemî. Ferman mamoste kerem. Were zalim, were zalim, zalim, zalim. Were zalim, wey agirê ku lê bikevî mala bavê te ye. Were tu narîn wez erdanîm, tu gulî wez rihanîm, Bi her tu derdî wez dermanîm. Bêje cewaba kane xêr hatî ji bazik û bazarê xwe bona zalima bire digo zalima te welatê xerîb û xurbetê wê nexweş e. Ez bi qurban mezê zalima xwe re bibim dixtorekî ez neçar im mîna zar im wey zalim ê wey zalim wey zalim. Here bêje bavê te zalim e. Gundî jî nar şahidê te nade zalim. Were zalim, bê gundî dibêjin ser caran me yarê. Heya girê ku lê bikevî mala bavê te ye. Ji êvar da min ê berê xwe dabû. Çar pênc îxtiyar û risipiya berê xwe dabû mala bavê zalima min re. Wey agirê ku lê bikevî mala bavê te ye. Min dî çar pênc îxtiyar û risipiya ya. Ji êvar da berê xwe dabûn mala bavê zalima min re bi xwazgînî bi xwazkarî. Di welatê gulan û derda de ye. Min a zalima xwe re ye de wezê bala xwe didimê. Ewreke reş û tarî wê dabû ser gundê mala bavê zalima min re ye. Di hindeka digot nextê zalima te sede ye. Hindeka digot nextê zalima te du sede ye. Wela Rebê alemê karê bavê te bi dinyayê rasteke hema ji min re bidî feqîr û sedeqa bêxî bi zikat û bi hezarî ey zalê ê wey zalê ey zalim zalim zalê Wey agirê ku lê bikevî mala bavê te ye. Ê bê gundî cînar zanê te na. Strana Zalimê bi rastî ya Mamostê Nemir ya Seîd Gabarî ye. Birayê min hêja wellahî deng dilê te sax bît. Stranekî gelek xweş careyekê em te bi me pêşwazî kir. Ez a bawer im dilê guhdarvana bûm. Belê hêj min ser jiyana te ve nehate divê te ser jiyana babo ve biçim û malbatê binyasim. Ez xwe ez hez dikim behsê jiyana te bikim ji ber ku gelek keyfa min jî tê di hevalê te hêja ji ber ku malbatekê botan e, malbatekê botî ez bi ser navê xwe ez jî erkî me ji ber ku mirovêt min ez gelek jî keyfxweş im îro nava bazar im. Ez hez dikim eslê we pitir bizanim binkola we pitir berfireh kem bi we. Mamo hûn kî ji malbatê ne, malbata we navê we çi ye û jiyana te ku heta vêrê hat? Ez eslen xelkê Botan me. Xelkê Cizîrê bo, Cizîra Botan e. Eslen ez tayî me. 32 sal e hatime Wanê. Wanê yêleşmîş bûme. Xebata min ev sinet e. Piçûkaha xwe hetan he ez û muzîkê de uğraşmış dibim. Tabî piçûkên min mezin bûne. Min ew jî elemandine wî sinetî. Aha sinetê min jî tu bêjî. Min ew meraq dikir. Belê. Ne ez zanim tu ew ê meraq dikî ez ê bo te bêjim. Sinetê min Bo vê dibêjin tûtik. Kurdî tûtik dibêjinê eve senetekî yê ciyê bota senetek qîmetlî ye yanî eve mexdûr e gotina wê gelek yanî qîmetlî ye. Eve jî zirnan e. Eve mey ye. Eve ya êrîvanê ye. Esas eve ya Êrîvanê ye. Ev eve sinifa wê ji Êrîvanê derketiye. Meyê qismî na muzîkê de ya Êrîvanê ye. Zirna ya me wî memleketê Serhedê û Bota û zirna ya wê ye. Ez bo birayê xwe bêjim dahol kemaçe. Yanî muzîka me tu bêjî eve nîne. Heye. Peyda dibît. Eve sû du sal e li Wanê me. Ez vî karî vê xebatê li Wanê berdewam dikem. Xwe û kurêt xwe yabancî jî na me de çinûn in. Yanî kesê biyanî na me de çinûn in. Ez im kurên min. Belê. Û başqe jî daxwaziyeke te hebît em bişên yanî Xizmetê bo te bikem pê. Ez xulamê te me. Ji ber ku min tiştek texmîn dikir, dengê heval hinde xweş bî, dengê hozan Emîn hinde berkeft bî, divêt ev denge ji erdekê bêt. Tu xwe jî dizanî herêmê me dayî bavê ji malbata dayê bî, ji malbata bavê bî, dengekî xweş ji we ji bo zaroka dimînît. Heval sihbarota de gotibû min gote dengê bavo jî gelek xweş e. Ji ber ku te xwe me pêşwazîkirina meyê girt, te navê yekî gelek xweş da hozanê Nemir Kewî Saxa. Navê wê jî bo me îne. Ez hez dikim ser tarzê û stranekî û tu bo me bibêjî ez ê gelek kêfxweş bim. Belê. Ji ber ku ez gelek hej dengê te jî dikim. Bila ez ê bi ser xatira weşana Colemêrgê çunku bajarê Colemêrgê jî li dem me bajarek dîrokî ye, qîmeta wê her zemanî jî li dem me heye. Ez ê seba xatirê te. Serê wê deynim, rast e min stran digotin. Min baş jî digot, ema niha ne didan mane, ne deng maye. Niha deng çûye. Ez ê bo te serê wê deynim û ez ê teslîmî Hozan Heval bikim, bira Hozan Heval bo te du mahiya wê temam ke. Wele min dilê xwe ne, stranên min her du jî gelek xweş bû ji mamosta. Spas gelek sağ ol. Kerem ke. Deng jî nema, didar jî nema. Kerem. Dere way de here, way de here, way de here, way de here, way de here. Dere way de here. Delolo kuro kurmano her dile kena kena beha abine Sıbaya lavke nexweşe be hala nexweşe nexweşe nav dibine Ez ê çimkim lawikê xwe deynakim Wele banê qesrê ber pencerê lo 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 şaneşînê Wele wez ê rabim destmalekî bavêm destê lawikê xwe Hele we ditirsim wez ê bêjim baweşînê Eger dayo bavê min dipirsî çiyayê bira wez ê dibêjim lawikê min bû Wele wez ê dibêjim wan nexweş e li ber halê wê mirinê Ê way de herê way de herê Here tu yê rabî bêjî we dipirsim lawikê min bimire Lê hatibû ber halê wê mirinê lo lo wê mirinê way. Vay vay Dere vay dere Vay dere vay dere vay dere vay dere Dere vay dere Delolo kuro kulmalo Wele dilê min bûye kela kela vê zivistanê Wele wez ê çi bikim îro lawikê min nexweş e Bê nexweşê nav dimîne Ez ditirsim lawikê min îro bimire ye Wê ketibû halê wê mirinê Bêje way de herê, way de herê, way de herê, way de herê Ê way de herê lo lo lawiko. Hozahê ez we bawerim ji ber ku te pêşvazînekî gelek xweş bo guhdarvana kir ji ber ku ev strana qedr û qîmet ma û tu xwe dizanî hozanê nemir cihê û cinetî tu şaleke wî sax a. Ev strana gelek stranekê me'ene bû, te jî gelek xweş bo me pêşvazî kir, min me'enekî gelek mezin jê girt. Ez hez dikim pirsyara te bikim ji ber ku serê ji ber me min gotî ez û tu ne her pêşeqe me yê çend mamoste wekî mamoste bî wekî hevalê min bi piştegirtiyê me bin. Ez û tu diyar dikim me hende ez ê pirsyara xwe zêdetir te kim. Dildaya te ya ser hozanitiyê, ji ma bo gotî ser dengbêjitiyê. Te kengî dil da ji ber ku tu dest bi xebatê bikey û gel birayê min Hozan Emîn û gel birayê hewa yê biçûk birayê min Hozan Devran hewa ku gel min berdewam kir hewa ku ev şole pêşwazî kir. Zivistan bi eynê ev çaxê salê bû, milê da hûrîk bû hefsalî an kew. Bo min. Daholê da. Bo min daholê da vêca qayîmî ji bo ser bozê. Zivistan bû. Em bo di ber dehwetê de çûn qayîmî ji bo kevt. Bi mana kevt dahol ha bû kevta ser dilê wî. We qemerê kêşan he jî CDya vê dehwetê heye. A ande bû. Yanî ji wî çaxê pê de li dev min e û dewam dike. Wallahî min her bijî. Ji ber ku min zanî biçûka heye gelek biçûkê qedr û qîmet e. Mamoste yanî ez biçûkaya xwe heta niha nava vî şolê de me. Nehdeh salîye heta niha. Emrê min nehdeh bû ez li gel bavê xwe me. Nav dawata şahiyana û wey dîtir li gel bavê xwe min borandiye ji xwe. Yanî ku ez îro ke vî şolê dikem, vî karê dikem, ez îro ke li vê derê bim. Ez saya bavê xwe de li vê derê me. Ez destê wira ku îro ke ev şole ez elim timî bê min saya bavê xwe de zaniye. Ez piçûk bûm. Bavê min bo min tembûrekî na. Gote min got tu dixwazî tembûrê lê bide bo xwe. Min piçûkayî 9-10 salî min tembûr lê da. Ez tembûrvan bûm. Dengbêj nebûm. Piştî tembûr tembûrvaniyê min dest û dengbêjiyê kir. 11-12 saliyê me dest û dengbêjiyê kir, me dengbêjî kir êdî. Eve nêzîkaya 10-15 sala ye. Strana dibêjim, tembûrê dem, kemaçê lê dem. Ev kemaçe jî min guhê xwe ez genel olarak guhê xwe deme mesela dengbêjê dikevin Miradê Kinê heye. Ez guhê xwe deme Miradê Kinê. Hesenê Elî Xencer. Hesenê Elî Xencer, Seîd Gebarî. Ez guhê xwe deme wa dengbêja ku stranê wa dibêjim. Înşallah dê bo we gavek dî stranekî ya kemaçê jî. Ama ez niyetim vê gavê vê daxwazê ji te bikim. Ji ber ku ser rûpela me. Gelek merak dikey. Belê. Ji ber ku meraqa min saniye çi min çi ca malbateke we berfireh nedîtîbû. Ser xêr înşallah û rûpela me de jî ez bawer dikim heta vê gavê ke gel kemençê gotûbêj û stran pêşbazîkirin nebû. Ez hez dikim tu gel kemençê û me stranekê bibêjî em berdewam bikin di gelek derûn me bi dest bixin. Kerem bike. İbrahimê Ezîz, eger ku daxwaziyek te hebî dem. Wallahî ji min strana ez gelek meraqdarê vê bernameyê bûm ji ber ku gelek enstrûmanê te ve berfireh in. Ez hez dikim hin meraqekî di min jî cihê bîne cih armancekî min bû rastî. Min gelek strana Babê Şikrî meraqam bû ji ber ku gelek dirêj e tu xwe zanî Belê belê. Du bendê tu. Belê tu deh bendê tu hene. Belê deh bendê tu bi me diya bîniye cih. Du saet va. Belê du benda du qulpa tu bi me bîniye cih em ê gelek kêfxweş bin. Kerem ki mama. Derababê. Elo lo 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 tu deyna kê Ola wezê rabim şêrîka jorê bi şêrîka xwarê lo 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 Tew dema kê Ola wezê rabim zêrekê Osmanê ji delalê dilê xwe re Lo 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 Do wezê kakê Ola wezê rabim çome xopana Batmanê Diyarbekira şewitiye Ola destek cilê maqul û efendiya Ola wezê rabim ji bavê şikriyê Lo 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 bi qeyta kê Nere hawar delal hawar delal hawar delal Lo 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 di delalê. Wallahi deng dile de sax bî. Her bijî. Wekî dengê te wekî ev sin'eta hewa hemî ye. Ez hewa hemî ye dil û can min pîroz dikim. Ji ber ku ez gelek kêfxweş bûm heta vê deqe were 20 deqe borî me dest bi bername kiriye. Hemû gava min meraqê xwe tîne me ci û ji ber ku ez hez dikim pisyarekî dîş ez xwe ji te re bikim ji ber ku wekî ez jî neviyekî te wekî ez jî zarokekî te me. Bêştî pirsiyar eyb nîne. Rast e. Rast e. Vela qisekî gelek bijî ji ber ku ez jî serbest e. Belê ji ber ku ez jî pirs pişta xwe deme vê qisê û pirsiyarê xwe sağlam ji hev dikim. Ez ê pirsiyarê xwe mezin ji te bikim ji ber ku çend zarokê te belê rast Ozan heval bît, Devran bît, mamoste Emîn bît, çend va tişta bilêxin sineteke mezin jî bîne ci, mamoste ew hemî bavê hewa bû. Ez ji vê pirsiyarê ji bikim ji ber ku ez xwe tu jî dizanî vê dimahiyê ve nifşê nû ez bi xwe zarokê te nifşê nû me gelek kemençe bît, zirne bît, mey bît, dahol bît, me çavê xwe nedîtîne. Ji ber ku me ew kesê wekî te jî me nedîtine çavê xwe jê bîne cih ji sinetekê jê bilêxin. Ez ê pirsiyara xwe te bikim ji ber ku ev e bo te ku bû meraq tu dest va şola kir. Ji ber ku ew ê hez ken dest va seneta bikin wekî tembûrê bît, kemençe bît, zirna bît, mey bît, dahol bît. Ez neşêm bêjim navê te hemî ji ber ku min gelek berfireh berê. Tu wekî ez ê kele dilê xwe bêştê ez ê va tişta lêxim ji ber ku tu ji mamostê wa tu dê şê bi wa nesihetekê ku bidey. Belê niha bo min meraqa min bo vî meslekî bo vî sinetî ho bû. Ez gelek cara jî yanî belav diket. Rast e. Xwedê ez bûme şivan jî. Bûme gavan jî. Min rêncberî jî kiriye. Ev meslekê min sê sala sê cara min hêla min berda dîsa tekrar min dest avêtî. Yanî te bo mereqê got. Demekî mereqa min neba, bedena min de çi neba, yanî min salekî hêlayê sala dîdî min nedigot. Ya duyê min hêlayê ya siyê min êdî nedigot. Min dê hêla ba, min dê got çû êdî fayda nake. Ema du sala du meş, salekî du meş şivan, sala dîtirê wextê şivaniya min xilas bû, dîsa ez hatim qelbê min de yanî fikirê min de beynê min de hebû. Yanî zewqa wê hebû. Zewqa wê hebû. Min nehêla. Min nehêla. Elhamdulillah niha îro min ê daye destê kurê xwe. Pêk tînin elhamdulillah. Hozan heval yanî îro hozanek meşhûr e çewra Serhedê Wanê. Hozan hozanek meşhûr e. Sermayê wî tu bêjî heye, qabiliyeta wî heye, yeteneka wî heye elhamdulillah. Wellahî mamo ji ber ku tu ji xwe zanî wekî tu mamoste me hemiya yî. Ji bo mirovaniyê bî, ji bo dengê bî, ji bo vê sanetê bî wekî zarokê te wekî ez. Tu mamoste me hemiya yî. Ji ber ku ez hez dikim wekî hêj nehatime ser te ve ji ser babo ve jî biçim. Ji ber ku sinetekê wekî diket ev nifşê nû yê vê herêmê de yê vê rojê gelek. Guhdariya sen'eta û nekiriye. Ji ber ku berê niha berê bernameyê gotiye tîtik. Ba me ev nave jî gelek tîne. Ji ber ku cara yekemê min ev nave gulê bû û ez nizanim ku ez û bawer kem nifşê nû jî nizanin ku sen'etekê çawa ye wekî meyê wekî zirnê dengê ku jê derdikevî. Ez hez dikem mamo dildar im ji ber ku tu bo me tîtikê jî bine cih. Piştî hingê jî zirne zaten gelek tîkê berfireh em ê wê jî bikin. Belê tu bo me stranekê ve tîtikê jî wê jî. Tu gelek xweş dibêjî ez jî merakê dixwe biwarînim kelam kes xwe. Çiyayê min min stran pê negotî ez ê ewilî bo te bêjim. Belê kelam. Ev e haletek muzîkê ye. Ev e zehf herêma bota qîmetlî ye gêçelî ye em tûtik. Em pê Lavij û payîzoka dibêjin. Em pê lavij û payîzoka dibêjin. Edî stranbêj, şaîr, hozan bêjinê filan kes bila bo me payîzokî bêjît. Bila bo me lavijekî bêjît. Ev e ser xatira te û gotina tûtkê ez ê strana lavijî pê bêjim. Ya lavijî bi xwe ez ê bêjim. Ev jî seba xatirî Çiyayê Delal, seba xatira weşana bajarê Culemêrgê tanıtma welatê me, welatê rengîn, bajarê Culemêrgê. Belê. Ji ber ku min fehm kir, ji belê hatiye tanıtma nasbûna Culemêrgê xweştir e. Kurdî ye ji zimanê me ye. Ez xulam hêj ez ne bolî me vi arî armancekî min ji te re heye. Tu ho bela xwe ji min nabay ke. Ne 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 çi jan çi jan neşê bela xwe ji te ve Ne qewata me hin nema. Ne wellahî. Hereketa me hin nema. Dê baş tu dilê xwe. O zaman ez vê dorê çûma ser heval. Here dor heval paşê were bêhna xwe were. Dê baş Paşê bêhna xwe were. Ez ser kurê te ve. Bêhna xwe were. Lê e destûrê dem bela xwe ji min bikî here der heval. Piştî destûr dayî ez ê gelek ser heval bê. Hin hazir bin. Vê dorê tu dê bo me kî stranê bibêjî ez hez dikim ji ber ku stranekê rojane bît bi tirkî dibêjin modern ji ber ku ew ê tu çiya daweta jî ew ê tu hez dikin tu daxwaz kê bê biçiya daweta wa bila dilê wa jî bît. Hûn genc in ez yaş extiyar im qeweta min jê hewa nagirî. Tu dê ji me jî peyva xwe derî tu bawer bike kerem ke tu dê vê dorê bo me kî stranê bêjî gelo. Stranekî ya dawetê bêjim bo we. Tu dilê xwe çêl bît stranekê slov stranekê dawetî. Bila slov jî çêl bît. Slovekî slovekî. Slovekî wan. Ser xatirê bajarê Culemêrgê Celal ber Celal. Celal ber Celal. Belê dilê me dilê me. Strana ya. Ser xatira weşana Culemêrgê. Belê belê kerem damo. Celal ber Celal. Belê stranê me jî. Înê mêvanên me gerek em straneke wî jî bêjin. Belê belê dirêjin dilê me jî bikin. Belê ez ez xwe elkî hesab dikim. Bila me bîte dile ez belkî me gelek stranên xweş be. Hevalê çiya tanatma bajarê Culemêrgê hatiye gerek em yekiya wî jî bêjin. Belê ji ber ku ez elkî me rast e belê ez gelek daxwaziya herêma Culemêrgê jî dikim û stranên xwe. Hende canê berçav gelek dilê me ez xulam. Gelek dana. Tam bu. Ceda dana. Siyah. Siyah. çavxe Tanê çavreş malê mêran Çavreşê çavxe Tanê çavreş malê mêran Çavreşê çavxe Tanê çavreş malê wan. Wallahi her bijî ez te û birayê xwe yê Înîs pîroz dikim. Ji ber ku dengê jî bime bime ta wallahi gelek dilê me bû. Vê dorê jî me zanî ka çend repertuarekê berfireh te bo dahwa têjiyê heye ez te dijim can pîroz dikim mamo. Mamosta wallahi ez bi ser navê xwe gelek bernameyekê xweş û ciwan û bi rengîn derbas dikim ji ber ku wekî sen'ata hewe bît wekî dengê hewe bît gelek xweş û berkeftî ye. Ji ber ku temaşevanê me jî tiştekê ji vê cimatê fehm kir. Birayê min ê Yûnûs vîdeo fotoğrafçılık Telefoneke xwe ser wiha ji ber ku şolî û wextê wî kêm mabû. Ew xatirê xwe xwest û çû. Ji ber ku ez car dibêjim wî temaşe ket, gelek xêr hatibû vê bernameyê ser serê min hatibû. Gelek xebatekê xweş û berkeftî diket. Ez ê pirsyara birayê xwe Ozan Heval kim ji ber ku qilî ba wû jî ya min ji ber te û Haymî berd ew xebatekê xweş û berkeftî pêşwazî kiribû. Ji ber ku gelek hevalekê me şermoke bû bi hindê neaxivt gelek gelek. Divê şey ser navê ku bêjî ji ber ku vê gavê vê civatê nîne. Birayê min ê ezîz Hewlê çi ya? Belê ez xwe. Bi rastî Yunus Vîdeo fotoğrafça Yunus Vîdeo fotoğrafçılık birayekê min ê gelek ezîz e. Hinde sal e em piçûkayî heta niha gel yek in. Piçûkaya min ya wir gelekî borî ye. Karekî gelek gelek baş diketin. Karê wê gelekî temîz e, gelekî xweş e. Û ekîba xwe ve hat gelek zehmet me vedît. Ez gelek spasî dikim ji bo birayê xwe Yunus. Gelek cemidî ber. Xwedê jê razî be înşallah. Gelek zehmet dît me ve. Spasiya wî dikim mala û ava her hebî. Wellahî ji me nehişte jî gotî. Ez li ser navê xwe şên bêjim gelek xêr hatibû vê bernameyê. Ji ber ku me neşa xatirê xwe jê bixwazim. Gelekî şermker bû ji ber vê Belê rast e. Ser serê min hatibû. Hevalê tê ji bih dervanê merkevtî. Ji ber ku hin ji dizanin çand û hunerê me ya kurdî de bê de xweser devera bota bê hego civateke mezin wekî Mamê Reşîd li civata me bê gelek gelek axiftin li ser û çî. Em pisyarî dixwe ji bikin ji ber ku mezinê me ye. Û wekî hozaneke seneteke xweş pêşwazî bike mamosta heval jî li cem me bû. Gelek gelek min gotûbêj li gel wan dikir. Ji ber ku hin ji xwe zanin mirovekî gelek qedr û qîmet li vê civakê ye. Biçûkê malê ye. Me gelek got û bêj û stranê xwe li ber wî ve nedanan. Ji ber ku ez jî biçûka mala xwe me, biçûkê mala xwe me. Ji ber ku got û bêj ez û gelek texmînê dikem. Ji ber ku ez gelek li halê wî tê digerim. Gelek bo min dûr ma belê ez ê rewşa wî jî pirsyar kem. Ji ber ku sin'eta wî dengê wî li erdekî şanoyî şanoyeke gelek xweş û berkeftî jî dike. Gelek karek mezin kir. Belê. Ji wekî qilîbê da vî carê yekemin min ew dîtibû berî te. Şanoyekî gelek xweş û berkeftî diket. Ji ber ku ez hez dikem pirsyara dikem mame min. Ji me ne ji got tu gelek dûr mayî. Ev e xetayê te bû. Belê tu gelek xêr hatî bo bernameyê vê bernameyê jî. Min jî gelek xêr hatî. Wey ser çavê te. Demekî hevalê çiya me Emîn vê bernameyê de ke kurê jinbavî teşbîr nekir yanî eve demekî teşbîr nekira. Te îna piyasê. Te dîsanê ji bîr nekira. Me got qey belkî em Ne, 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 ne. Baş re bide. Ne, hin çend hin çend dem lewra xe ez pişta mamê xwe yê Emîn. Ez ê hindî alîkarî bikim. Çiya min xêra tu birayê min ser çava çavê te maçê dikim. Ez jî tu ez jî bi ser navê xwe ser navê bavê xwe mamosta Reşîd ser navê birayê xwe Ozan Heval ser navê xwe Ozan Emîn xêratina hewe dikim. Zor spas ser çava. Bi rastî birayê min qilîbeka nû derxist min jî tişta ji destê min hatî û dilê wî û hêvîdarim dilê wî bijî min kir. Rolek ciwan, rolek destkarî min kir. Şanogerî. Şanogerî min kir. Hêvîdarim dilê guhdara bî û dilê mêvana bî û ez jî tiştek ji destê min hatibî. Demekî dilê hevalê çiya bû lema hevalê çiya hate vêrê daxwaziya wê kir. Hêvîdarim dilê hev bî hûn bi xêr hatin ser çavan hatin ser seran. Ji ber ku sehaya me dibêjin şano û ozanetî belê em bike me behsê wê dikin me digotin ozan emîn. Ji ber ku berî navê ozantiya û tê. Ez ê bawerim wekî tu wekî mamoste dengê wî jî xweş e. Dengê wî jî xweş e belê ehsas dikim bo me stranekê jî bibêjin. Ji ber ku berî navê ozan bibê ew jî mirovekî gelek qed û qîmet e. Sermayeya wî jî gelek germ û strana. Bo me ehsas dikim tu me stranekê bibêjî pêşvaz dikey. Ji wekî wekî bavê te wekî birayê te dengê te jî gelek xweş e. Gelek xweş bibim belê daxwaziyeka me he. Belê. Heta şibî birayê min yê mezin Hozan Heval gotiye heta vîya şî jî ez ber destê bavê xwe wira bîme. Heta vê saetê jî me hev re gotiye, me hev re pêşkêş kiriye. Min divê birayê min Ozan Heval jî pêşkêşek min re me hev re bêjin. Ji ber ku beyn ji ber ku beyn heye min Em ê stranekî ji here bêjin û yê bîdarim dilê here bîne. Gelek spas. Ji ber ku dengê heye jî gelek serêk re hin dilê xwe ne. Gelek spas. Gelek spas. Menara zerde, menara zerde, Lola bezama, menara zerde, menara zerde, menara zerde, Lola bezama, menara zerde. Bede. Her bir şey, her bir şey. Lora besma menara sete. Gelo wallahi her bir şey deng dile saf bit. Çiya stran dirêj bû bername kurt e me hema Vay teqenç kir, teqenç kir. Ji ber ku gelek wextek guhdarvanê me ji nehelgirin. Ez gele gele ser hewa vetêm, gele gele daxwazet min şewa re hene. Ji ber ku gelek mirovekî qedr û qîmet li rexê min e Mamê Reşîd. Ji ber ku senetekî gelek xweş dike wekî mey, wekî zirnay, wekî daholê. Mama tu xwe ji zanî ne herema bota xuser, ne herema cürenêkê xuser, herema Kurda da hemiyê da. Xelkê Kurda hemiyê da zirna gelek navdeng ye. Kevnara belê. Belê belê. Dava da bît, keyfxweşiya da bît, şahiya da bît, zirna gelek cih û qedr û qîmet. Haletekî müzikê kevnarê qîmet e. Belê belê. Wekî te jî ew ê dilê xin seneta û tîne cih kêm in vê piyasê. Wekî tu keriye dersê me, wekî zernayê xweş, em gelek daxwazê me mezin jî hene. Esas kem tu bo me zirnayê jî seneta xwe bîniye cih, wekî çimberê me jî gotî divê senetê tiyan gelek kêm rast xulam. Belê. Daxwazê te ew e? Daxwazê me ew ji ber ku tu seneta xwe bîniye cih. Baş e, ez ê çawa. Ez xulamê te me kerem ke. Thank you. Tu dixwazî ez ê yeketî bo te sêpê. Belê belê. Dawul û zulmê lê dem. Te nebêjî ez ê yeke xerzanî bo te. Tu dilê xwe ji ber ku xerzanî her du gavê jî tu çê bikey ji ber ku wê ev sineat heye tê kem. Emîn Hozan Emîn tu çi bûbûn du deqa evê jî bikeyî nê ev mesulê te ye. Belê belê kem ke ew wê sineatê jî bike de ev kêfxweş e. Ev ê tinê tu neşê bikeyî lazim e tu bê bêjî pêk bînî. Belê belê kem ke. Strana lawik û nobedaro jî bo dehwetê tabî bo dehwetê stranê kevnara qîmetlî ye. Ez ê evê jî bo te deme pêşkirî du wêre ez ê qit'ekî duya jî bo te xerzanî bê te. Gelek memnûn. Kerem kes xelat. Ev ê qit'eyekî seba xatirê hevalê çiya tana tima bajarê Culemêrgê. Xerzanî jî bo wa piştî stûdyoyê bike. Xola ev çi bêhne, ev çi nefes, ev çi denge. Mamoste ji ber ku ez te dil û can pîroz dikim birayê xwe yê Emîn jî. Ev senetekî gelek xweş û berkeftî ye. Ya ji ber ku min zanî ku dexwata xwe rê dibe wekî mamê Reşîd bît wekî birayê min Emîn bît. Dewata bi xwe qedr û qîmet xwe xweş rê dibe ji ber ku milet hinde heş hewa dike tu tinde tevecuha hewa dike. Ez te te û birayê xwe Emîn Dil û Can pîroz dikim. Min hûn her du gelek angav kirin, hûn gelek ji was kirin. Estağfurullah. Xizmeta xwe dikin. Estağfurullah. Qurbanê te me. Ji ber ku ez gelek hez dikim ser heval ve jî biçin. Yek hê keyfa bû hûn wexsiyan belê. Sala me ew jî bo min jî mamoste hê dê dest digehe me dawiya bernama xwe. Wextê me ji kurtasî me ez hez nakim gelek wextê temaşevanan jî pergirin. Stranekê tu dûmahî ve bo me bibêjî û em xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Em ê gelek keyfxweş bin û tu bo me stranekê bibêjî wekî silav. Wekî silav ji ber ku dawet em kevne vê alî jî ew ê hez dildayê silavê jî keyfa wan jî bila xweş bît. Vê dorê tu bê wekî stranê bibêjî gelo. Dê strana mamoste ev strana ya mamoste Hesen Şerîf e. Belê belê. Bi rastî ew xistiye qilî înan de gündemê me jî ji wî girtiye. Em ê bêjin strana gel piştî te. Me me jî dê got bo te wê bêje. Me jî dê got bo te wê bêje. Ew jî ew dilê me ye jî. Strana mamoste Hesen Şerîf bêjim. Hêvî de dilê we bît inşallah. Gelek spas te çi ser selam. Bawer e hevalê çiya jî ew qas dibû. Ha ew axirê bila bû. Belê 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 em got Hesen Şerîf a adir. Wala min jî em jî daxwaziya min jî ew min dê got bo wê bêje. Belê belê. Gel piştî te ez demirim Tinya gustî kedemrem Gel piştî te ez demirim Tinya gustî kedemrem Ve carek dî ve cîhanê Eşqa kesê nagirm Ve carek dî ve cîhanê Eşqa kesê nagirm. Şenge bîye porzerîne li mêtekan ya evîne. Şenge bîye porzerîne li mêtekan ya evîne. Hindî borî sal û zeman her dem ya xurt û siyan e. Her dem ya xurt û siyan e. Çendî borî sal û zeman her dem ya xurt û siyan e. Her dem ya xurt û siyan e. Payîz hato solî weryan dilê meşko vana ceryan. Payîz hato solî weryan dilê meşko vana ceryan. Ji gema eşqa min û te erd û esman bê we ceryan. Ji gema eşqa min û te erd û esman bê we ceryan. Ew eşqa te bê kevnar e, rê naçinê nîne çare. Ew eşqa te bê kevnar e. Diborî salo zeman her dem ya xort û ziyan e her dem ya xort û ziyan e. Ama bedeng dilê sax bê her bijî ji ber ku tarzekê tî rehekê tî te ji aliyekî te ve ji te nûşa me da wekî dawet bît wekî dengbêjî bît wekî mînak stranê to silav bît min heme ev te ra dîtin ev stranê xweş û berkeftî wekî vê civatê bin wekî pişiya qemeriyê bin hevalêt me te em hemû kûr û dûr birin vê stranê ve jî ev strana gelek xweş û dilê me bû hêdî hêdî em digihîne dawiya bernama xwe. Ez hez nakim gel gele wextê hewe jî gel gele wextê guhdarvana jî negirim. Ez ê xatirê xwe ji hewe û guhdarvana xwazim piştî hingê hûn bi dilê xwe ne hûn bo me stranekê bibêjin û em ê gelek keyfxweş bin potwarî bî dilê hewe bî em ê gelek keyfxweş bin. Belê. Homê Reşîd Şînî ve navenda bernamê de ji min digot herêma me bît Xweser ya Bota bît ya Culemêrgê de bît gele gele mazinê civatê jî gele gele axiftin li ser watê tu kirin. Ez bi ser navê xwe Çiyajan Gund û ser rûpela me Hakkari tanitime ez gelek keyfxweş û dildar bûm. Te ev ro em kirine mêhvan û ev strane û ev senata xweş te nîşan me dan. Dûmahiyê ve jî tu dê şê bo me ku bêjî em ê xatirê xwe ji temaşevanan xwazin ez xulam. Xwedê ez ê bibêjim ez jî gelek hatina te memnûn bûm. Ez xulamê te me ser çavê te me şîş û gelek Û vêca yanî gelek ji wê hatina te mastirê jî ez ser navê Culemêrgê û ser hatina te û tanatma Culemêrgê gelek gelek memnûn bûm. Yanî ez zehf ji wê memnûn bûm. Piştî tu hatî te em bîra xwe înan tu hatî bû mêvanê me. Tu ser çavê me hatî ser serê me hatî. Daxwaziya me jî ew bû tu bê bibî mêvanê me. Wellahî ez gelek keyfxweş bûm. Navenda bernameyê de ji min digot hemî gava ev sin'eta berfireh bo min hemî gava bû mela xwe ku kemençe bît zirne bît meyî bît. Ev strane û ev sin'eta xweş û berkeftî hebû me pêşwazî kir serdema me Reşîd tu ez gelek spas dikim ji bo vî malbatê jî. Wey zor spas. Du mahî ez ê me te ji ber ku milet ev nasî. Rayê min e Emîn Hozan Emîn. Ji ber ku wekî şanogeriyê, wekî ser vê sin'etê lêxistina vê sin'etê, wekî dengbêjiyê û hozanîtiyê gelek mirovekî bi qedr û qîmet, gelek hevalekî min berkeftî. Mama tu ser serê me hatiye vê bernameyê. Du mahî ve dirêjî wela tu bêje ez xwelam. Ser serê me hatiye birayê min Altan. Wey zor spas. Gelek spas dikin. Şibî gotina te em ê gava da sona bernameyê dawiya bernameyê em ê çend helbestê poporî jî gel birayê xwe yên Altan. Wela em ê gelek kêfxweş bin. Pêşkêş bikin. Îşallah. Hêvîdar im dîsa dilê hebe. Wey zor spas. Efû bikim gelek Estağfurullah estağfurullah. Wellahî bi ser navê xwe ji min beyn hez jî got tu jî gelek sin'etekî xweş û berkeftî wekî babê xwe wekî vê malbatê pêşwazî dikî ser sermatê vê bernameyê zor spas. Wey mamoste heval ji ber ku te jî gelek spas im ji bo te mamo tu tiştekî rastiyekî em bibînin bû wekî te û wekî mamê Emîn berî hewe min heval nasî bû. Ji bo vê nasbûnê jî ez gelek kêfxweş bûm. Ez û hevalê xwe û rûpela Kerê Tanıtımê em kirine mêvan. Mamo du mehê vetirê şêw me ku bêje ez dixwim. Birayê ezîz, gelek û gelek xêr hatin ser çavê min, ser serê min. Hûn bûne mêvanê me, em gelek keyfxweş bûn. Wey zor spas. Rastî me zaten dixwest hûn bûne mêvanê me. Zor spas. Min tu nas kirî, min rûpela we nas kir. Ez gelek pê keyfxweş bûm. Wey zor spas serkeve. Dilê min gelek xweş bû ku hûn hatin bûne mêvanê me. Gelek spas. Dixwazim. Ev hêvîdar û daxwazî te pêk hatine. Wellahî gelek gelek hatine berê te. Ji ber ku min hinde malbateke Îsvîçre çaqişe bi tirkî dibêjin malbateke berfireh min cara yekemîn dît. Ji bo vê xebata hewe ji bo vê xizmeta hewe jî ez gelek keyfxweş û şano bûm. Ev xebatekî gelek berkeftî ye, ev xebatekî gelek pêşwaziya xwe berkeftî ye. Dûmahê ez digiheme bernama, dûmahê bernama xwe ji ber wê çendê jî ez hez dikim navê sponsorê xwe bînim gelek wanî ji bo me bûn harîkar. Axça Lojîstîk, Ferzine Ferhan Huseyîn, Paşa Zara Tekstil bi Remîne Ramazan Kaya cil û bergê Kurdî ew jî pêşwazkirina hewe dikir. Moda Ayakkabı Hekîm Qaraman Royal Güzellik Mehmet Demir Îsra Halî Qema Behçet Qanat Sitav Yayın Evi Weşanxana Sitavê Mamê min ê Qahir Vateyî û bajarê Antalyayê jî Ebdullah Yiğit gelek bi me bûne harîkar û dûmayê ve jî Sîbar Hotel Îsa Erkayê û Mamê min Sînan Ümîd gelek bi me bûne harîkar. Spaseke herî mezin dibe hewa qer bibînim hewa heta wê deqe em temaşe kirin. Heta dengbêjekê dî heta bernameyekê dî mîne xêr û xweşiyê re dem baş. Ama em piştî hej digotî îsa hin bo me helbestê xwe jî dibêjin. Hin dilê xwe nebêjin. Hin dişên kene potporiyekî kerem ke. Belê belê kerem ke. Ne wele le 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 le. Mamê mamê. Walla bibaxê naylo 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 Kirkê walla bibaxê naylo naylo Bozîkê qaçaxê naylo naylo Êvarê cîkaraxê naylo naylo Cîkê min o xiraxê naylo naylo Çi dizî çi qaçaxê naylo naylo Namusakê bide min naylo naylo torîna min.